Belê niha jî Ehmed Mihemed Emîn berpirsê pêwendiyên derve di Yekîtiya Xwendekarên Zanîngeha Kurdistan de mîvanê me ye. Ehmed bi xêr hatî. Pîroz bê berê her tiştî. Lê dixwazim bizanibim niha gelek xwendekar jî li me temaşe dikin. Tê çi bikî yanî? Projeya te çi ye? Plana te çi ye? Tu weke berpirsê xwendekaran tu dikarî çi bikî? Destpêkê de em spasiya we dikin bo mêvandariya we. Bi rastî ke wekû beşdarîkirina me di vê hilbijartinê de ke wekî Kurdekî Rojavayê Kurdistanê di vê de me jî me xwest ke ji xizmetekê em bikin destpêkê ji xwendekarê Zanîngeha Kurdistanê ji ber ku ev yekîtiya xwendekara ya Zanîngeha Kurdistanê taybet e xwendekarê Zankoya Kurdistanê. Me xwest em tê de beşdarî bikin û em karibin em jî xizmeta wêna bikin. Di riya wêna kê de ji ber ku Ev yekîtiya Hanakê bi heft beşa vetê bi serok û şeş beşê dî. Me wekû beşê peywendiya em hilbijard ku em karibin di riya wênakê de em karibin xizmeteke baştir em ji xwendekarê were bikin wekî dî jî em mecalekê bidin ji xwendekarê me ê zankoa ê me yê Rojava jî. Okey. Ev du sal in ji Rojavayê Kurdistanê xwendekar ji bo Zankoya Kurdistan nayên qebûlkirin. Yanî pirsgirêkeke hûn dikarin ji bo vê yekê çi bikin? Zanîngeha Kurdistanê zankoheke hikûmî ye. Destpêkê rastî bê risûm bûn yanî xwendekar dihatine qebûlkirin bi astê bilindbûna wayî zanistî li gorî elematên xwe. Li gorî elematên xwe. Wekî din jî îmtîhaneke zimanê îngilîzî bi wa çêdikirin. Îmtîhana hesab sîstemê zanko bû. Dihatine qebûlkirin. Bes ev du sala piştî sîstemê nakî hindek guhertin ketiye de risûm jêr hatine danîn. Çi qas e? Hez li beşek. Li gora beş. Her go beşek û risûmek wê heye. Bi rastî ve sê nake jî piçikî bilind in. Zankoa Kurdistan zankoa Mesela herî bilind çi qas e? Ji ber ku herî bilind beşê petrol e. 9000 dolar. Salê. Salê. Bi carekê de yan teqsît e? Bi sal bi sal. Yani salekê 9000 dolar. Bi carekê de didin yan teqsît teqsît didin? Na na bi carekê de didin. Okey baş. Her sal 9000 e yanî çar sala de tu neh di çara de. Belê. Fe me diriya beşê peywendiya kara me got ev xwendekarê me Rojava bi rastî ev du sal nehatine qebûl kirin. Me got belkî em karibin xizmetekî ji wara ji ber di programê Zankoa Kurdistanê de ji salê de vê re programê scholarship yanî mineh peyda bû. Îca me got belkî em karibin diriya êna kir em minehne çend xwendekarê me ê Rojava ê jî hatî jî hebin ku karibin tê re beşdar bin û diriya çend kompaniyê mesela karibin Riayeta va xwendekara bikin. Sponsor bin. A, sponsor. Baş e, tiştekî din Ehmed, yanî xwendekarê Rojavayê Kurdistanê eger 9000 dolar di beriya wî de hebe. Belê. Ji bibêje ez çar salan jî dikarim wan peran ew bikim. Belê. Dikarin yanî elematê wî jî temam. Belê. Yanî hemû tişt temam. Dikarin bibin werin li Kurdistan bixwînin yanî li Zankoya Kurdistan. Ferqî nîne. Berê sistemê nake me got ferq û berê rêje hebû bo Kurdê ê me Rojava, Kurdê Rojhilat, Kurdê Bakur. Bes piştî ev sistem hate guhertin ev rêje nemaye. Bû hemû bûwe bi astê Berzbûna wê zanistî û bi astê tedî we bi risûm yanî. Çend xwendekarên Rojavayê Kurdistanê li zankoyê hene? Niha kê haliyen çar talib. Tenê çar? Çar. Tenê çar hene çi dixwînin? Çar talib. Ez im hendesa kanza meadin dixwînim. Hevalê me Mihêdîn heye. Mihêdîn Mihêdîn jî sponsorê me ye. Bila bizanibin yanî. Hevalê Mihêdîn hendesa komputerê dixwîne. Produserê me ye biborîn ne sponsorê me. Mehedîn neşrê bi rêva dibe. Hendesa komputer dixwînê hevalê me dara heye ew jî hendesa komputer dixwînê. Hevalê min Nîçîrvan heye beşê biznis dixwînê. Aha aha. Baş e. Ti serlêdan hene yanî kesekî xwestiye werin Zankoya Kurdistan xwendina xwe Rastî geleka peywendî li gel me kiriye got dixwazin Zankoya Kurdistan bes ji ber Piştî nas kirine rusûmê nake gelekin gelekin nikarin yani zêdeyî taqeta wê 9000 gelekin Ehmed we qet hewl nedaye meselen em xwendevanê Rojavayê Kurdistanê ne îmkanê me tune ne li welatê me şer heye pirsgirêkên me pir in em ji malê xwe bi dûr in em kar dikin divê alîkariya malbatên xwe jî bikin hinekî ji bo me taybet erzan bikin kêm bikin we qet muhawele nekiriye hewl nedaye vê yekê bikin. Me carekê me hewl da me carekê car me hewl da bes Serokê zanko hinkî ew dijara li newê de nebû yekî wekî dibe cêgirî wî nake yekî ji Ewrop wekî ji derve ya wî nake mecal go sîsteme û mecal çênabê û nake bes diriya vî beşê peywendiyê ka piştî bûme berpirsê em hewl didin ku em rastî em em rejekê ji wana Belê gelek spas hêvî dikim hûn vê pirsgirêkê çareser bikin 9000 ji bo xwendekarekî Rojavayê Kurdistanê ku hezar bela bi serê wî de hatine gelek e. Zor zor spas. Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Xwendekarên Kurdistanê di Zankoya Kurdistanê de mîvanê me bû. Zor zor spas.